Melvîn Artîn bo mawê mehekê li Amerîka kar dike. Cîranê wê li gundên Virginia li Washingtonê gelek hez li xwarinên wê yên taybet ên Erebî û Ermenî dikin. Artîn li Sûriyê li dayik bûye. Li Sûriyê ev e 5 sal heye şerê navxweyî berdewam e. Wek milyûnan Sûrî ew û malbata wê ji ber tundûtûjiyê reviyan, her wisa wek Sûriyên Ermenî û Mesîhî ew taybetî dibine armanca komên tundreyî wek Daiş û hinekên din. Di van salên dimahîkê de demê şer dest pê kirî, em hemî ji hev ketin. Hevjînê min li Ermenistanê ye. Em di du salên borî de li Ermenistanê jiyan. Paşra daxwaz ji min re hat kirin ez li Amerîka kar bikim û ji wî demî ve ez û mêrê xwe jêk dûr ketine. Artîn nek bes li hevjînê xwe dûr ketiye, lê zarokên wê jî dev wê nînin. Kurê min yê mezin li Şam li Sûriyê maye û kurê min yê biçûk jî li Elmanya dijît. Wê bes çend wêneyên zarokên xwe dev mayne. Demê zarokên wê biçûk bûn. Ez hêviya wê rojê dikim em hemî dîsan bigehîne dev yek wek malbat û wêneyeka malbatî bigirîn. Gelek zehmet û bi êş e ez bi axiftin behsa hestin xwe bikim. Ez gelek bêriya zarok û hevjînê xwe dikim. Xemgînî ne bes li peyvên Artîn diyar e, lê her wisa di pêkenîna wê de. Ew çaverê wê rojê dike demê digel malbata xwe dîsan hevra kom bît, demê kurên wê jinê dînin û malên xwe gişt bi nevî û zarokên biçûk pir dilxweşî bike. Herêz Xandan, Dengê Amerîka.